Gundê Kêvila ku roj bo rojê avedaniyeka berçav bi xwe ve dibînît û bûye taxek ji taxên bajêrê Duhokê, heyama çendîn salan e akinciyên wî taxî ji dest nebûna projeyên xizmetguzarî dinalin, bi taybetî nesexbêrkirina kolanên wan. Wek ew dibêjin werzê havînê li nava tozê û zivistanê dimînine di nava teqna cadeyan de. Berî medrese bêt em daxwaz ji hikmetê dikeyn fir'ên me qêr ken. Wextê baran têt medresê em neşîn biçîne medresê dixwe em xir dibîne teqin cilkên me pîs dibin. Em neşîn pêra ve tiştekî em neşîn kê. Wextê havîna jî toz ser me de têt van sêwara. Me çiha nîne, zivistanê teqne, havînê jî toz e. Û bi nisbet medresê jî em xwe dibînin şarê dewreberên medresê yanî eyalê me gelek bawer ke ez çê bijme te elagat kene pê xwe heta bişêm çine medresê û kêvila taxekê Duhokê ye yanî mixabinî bû parêzgeha Duhokê heta nikene şeçarekê li vî şarê me biketin. Gundê Kêvila berayekê 100 mal bîn vê gavê 2000 mal in 2000 mal in. Û em mihtacî xidematan în. Em mihtacî xidematan în. Êkê şarî me ne çêkîn, ne resîpê çêkîn hebe berî du sala, sê sala û şarî yê dimayne wesa şarî çênekirîne. Û wê şarî reîsîye sewaret biçûk neşên singê wan jê digirt. Yani gelka bi hatin singê wan jê digirtin geret avê ne şitî ewê diyane. Û vê şîrîka çîmentoyê jî gelê Eyşê vê rêkê nexweş kiriye. Her çend e bajêrvaniya tenahiyê hewaldaye van cadeyan sexbêr biket, belê bi gotina serokê bajêrvaniyê pêşî çend salan dest bi projeyê sexbêrkirinê hatibû kirin, lê ji ber xemsariya belênderî û krîza darayî ew proje maye rawestiyayî. Şarê tatîne têke yê tatîne kilbistonkirin her du rexê cadê tatîne girtin nûke wextê av têt av hemî nîveka cadê rotçît yanî cade heke şevekê baranek bêtin eslan ew tişte ji nemaye cih de yanî ew têkele hemî çû barana bir şeqe dikevne şarê vêca dîf şiyanê xwe yê bajêrvaniyê ji wextê tiştê tusa çi bin em ji mihawle dikin dîf şiyanê xwe em wan çara dubare tijî dikeyne ve çiku gelek xelkê ser wêrê. Taxê Kêvila ku niha zêdetirî 2000 xêzanan tê de akincîne dikevîte rojavayê bajêrê Duhokê. Bi gotina akinciyên vî taxê xemsariyeka mezin di cêbicêkirina projeyên xizmetguzarî de hatiye kirin û layenên peywendîdar jî dibêjin dê hewl deyn cadeyên gelek ji karkeftîn sexbêr bikeyn. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.